لەسەر پرسی قومارخانەکان لە پارێزگای دهۆک کە داخران کە ژمارەیان زۆر بوو بە هەماهەنگی و بە سەرپەرشتی ڕاستەوخۆی پۆلیسی دهۆک ئەم پرۆسەیە ئەنجامدرا لە ماوەی چەند ڕۆژی ڕابردوودا و هەفتەی ڕابردوو بە هەمان شێوە دیار بە دیاریکایی لە هەفتەی ڕابردوودا بوو بابەتەکە و لە ئێستاشدا پۆلیسی دهۆک ڕایگەیاندووە دەستیان بەسەر چەکی بێمۆڵەت و ڕێکارەکانیان بۆ دەستبەسەرداگرتنی چەکی بێمۆڵەت توندتر دەکەنەوە. لەسەر ئەم بابەتە و ڕێکارە نوێکانی بەڕێوبەرایەتی پۆلیسی دهۆک لەگەڵ بەڕێز هێمن سلێمان وتەبێژی پۆلیسی دهۆک گفتوگۆی ئەم بابەتەکەم. کاک هێمن زۆر سپاس بۆ ئامادەبوونت. ژمارەیەکی زۆر لە قومارخانەکان لە پارێزگای دهۆک لە هەفتەی ڕابردوودا لەلایەن بەڕێوبەرایەتی پۆلیسی دهۆکەوە داخران. دەمەوێت باس لە پرۆسەکە بکەین لە سەرەتاوە چۆن هەنگاوەکانی داخستن و پرۆسەکە دەستی پێکرد و لەنێو ئەم قومارخانانەدا چی دەکرا بە دیاریکراوی؟ بەلێ سڵاو و ڕێز بۆ هەوەێن هێژە و بۆ بینەرێن تەلەڤزیۆنەوە مە وەکو ڕێڤەبەریە پۆلیسن پارێزگەها دهۆکێ هەوەک یانکو هەڵمەتێک دەست پێکریە بۆ گرتنا وان کەسên tawana qumarê encam den yan ew kesên ku cih bo dabîn dikin û bine rêxweşker. Bo vê çendê maweyekî dirêj e yanî tometbar têne girtin ser tawana qumarê û li dî fiyasa sizadanê îcraat gel têne wergirtin. Yanî berî heftiya borî li roja pêncşembiya heftiya borî me wekû Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê digel dadgehê dadgeha taybetmend dadgeha ketin jimare sê yanî piştî sê tometbar piştî çar tometbar hatine hukûmkirin li dî fiyasa sizadanê ew amîr û ew rolêtên hatine danan bo evê tawanê ew jî hemî hatine ji nav birin û li gorepana Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê hemî bi rêka bildozerê hemî hatine şikandin û hemî hatine ji nav birin û her wisa ew hindek park û tiştê dî hebûn bo yariya qomarê hatine bikarînan ew jî hemî hatine sotin û êkcarî hatine ji nav birin. ژمارەیان چەند بوو کاک هێمن ئەو قومارخانانە؟ قومارخانە ژمارەکە درست بەردەستێ من نینە لێ ئەو ئامیرێت هاتینە ji nav birin yanî çend amîrên taybet bûn bo qumara rolêt û her wisa qumara neşre û ew corên qumarên qumarçî bi xwe dizanin û her wisa ser vê tawanê ku roja pêncşembî çar tometbar hatibûne hukûmkirin. باشە دیارە کاک هێمن ئەو ئەو ئامێرانی کە جەنابت باسی لێوە دەکەیت دیارە هەر لە سنوورەکانی هەرێمی کوردستان بە هەر هۆکارێک و بە هەر ڕێگایەک بێ هێندراون بەڵام دەمەوێت حەسەب و بەپێی ئەو بەدواداچوونانەی ئێوە کردوتانە و دواتریش توانیوتانە کۆنترۆڵی بارودۆخەکە بکەن ئامێرەکان لە کوێوە هێنراون و کێ ئەم ئامێرانی هێناوەتە ناو پارێزگای دهۆکەوە؟ بەڵێ وەکو دیار یعنی ئەف ئامیرن ku tawana qumarê pê têne kirin ev xwe hindek amîr ji wan dihêne nava herêmê de bo biyariyên asayî yanî ne bo qumarê tên lê bo qumarê têne bi kar înan û hindek jî binyat de esl de bo tawana qumarê têne têne daxilkirin pirêkên qeçax têne daxilkirin. Li vêrê em wekû rêveberiya polîsan me helmetek dest pê kiriye û her cihekê ev amîre bihêne dîtin, li mezreekê bîtin yan li şuqekê bîtin yan li gazînoyekê bîtin yan li çêxanekê bîtin yan li kafiyekê bîtin her cihekê bîtin ev qumare ev yariyên ku têne encamdan digel wan amîr û wel kelopelên bi qumarê têne encamdan têne desteserkirin û destserda tê girtin û piştî rêkarên yasayî bi dîmayîk tên û piştî biryar ji dadgehê dadgeha taybetmend tête wergirtin ev yariye hemî û ev kelopele dihêne ji nav birin. Li vêrê daxwaziya me ji welatiyan jî ew e tevkar bin gel hêzên polîsa her demekî li her cihekî evan kelopelên bo qumarê bo tawana qumarê têne bikarînan bibînin bila me agehdar bikin li her cihekî bîtin û her kesek li pişt bîtin bê guman û bê dilniyayî ve dê hêne ji nav birin û ew kesên evan tawana encam den dê rî bi rî yasayê bin. باشە ئەو کاتی کە وەکو دیار بەڵێ بەڵێ کاکێ من. Belê. Weko diyar yanî sera evê tawana qumarê rojane em dibînîn yanî genc dibine qurbanî yanî mal xerab dibin, xelk li îflasê didetin. Eve jî eger hemî bo hindê zivrêtin ku yanî hindek kes hene ku rêxweşker in ku tawana qumarê bête encamdan. Em weko hikûmeta herêmê weko rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê jî Hindek kes in xudan gazîno ne, xudan yanî ew amîrên qumarê ne. Hindek kes in wekû bi xwe kiriye kar û pîşe yanî tawana qumarê rêxweşker in. Bo zanîn ew kesê cihekî dabîn diketin yan rêxweşker bîtin ku tawana qumarê bihête encamdan, Ew kese sizayê wî tundtir e ji wî kesê ku tawana qumarê encam detin. Ji ber vê çendê dixwazîn welatiyan agehdar bikin. Yanî bo nimûne eger kesek şuqa xwe bidete bi kirê û nezanîtin ku ev şuqe yanî bo tawana qumarê tête bikarînan ew kesê jî dihête sizadan. Ji ber vê çendê divêtin yanî demê welatiyek şuqekê yan xaniyekî yan mezreekê dete bi kirê Bizanîtin ev ev cihe bo çi tête bikarînan. Eger bo tawana qumarê bête bikarînan, yanî bêguman ew kese jî xudanê cihî jî dê berpirsyar bîtin. Heta ku eger tenê dabîte bi kirê jî. Heta ku eger ewî amîrên qumarê neyê wî jî bin. Ji ber vê çendê yanî gelekî tund e. Kak Hêmin, ئەوەندەی من لە قسەکانی جەنابت تێگەیشتبم، ئەو شوێنانەی، ئەو قومارخانانەی کە لەلایەن ئێوەوە داخراون شوقەیەک بووە خانوویەک بووە کە لەژێر ناوی شوێنێکی سەکەنیا بووە ئێوە دەستان بەسەردا گرتووە نەک شوێنێکی فەرمی یاخود دوکانێکی گشتی. بەڵێ هەندێک جارە هەندێک جارە وەکو ئاخفناتە تە فەرموو وەختی تە گوتی هەندێک شقە بووینە یعنی جهێ ئاکنجی بوون یان جهێ مەزرەعەیە بۆ نموونە یان شقەکێ جهێ بێن ڤەدانە جهێ ئیستراحەیە لێ هەندێک کەسا ئەستێغلال کری ئەف شقە کریە جهێ قومارێ لڤێرێ پیش شێوەکێ ناهێتە قەبیل کردن کو کەسێک شقەکێ یان جهێکی یان گازینۆیەکێ یان مەزرەعەکی دابین بکەتن بۆ تاوانە قوماریش بەر کو قومار الدی فیاسایان سزای تاوانە ڕاستە هەندێک بژن یاریە نەخێر قومار نەیاریە قومار تاوانە و هەر کەسێکی قومارێ بکەتن و پۆلیس پێ بزانن ئێکسەر دێ قەستا وی جهی کەن و ئەو جهە دهێتە گرتن و ئەو کەلوپەلە هەمی بڕیارە دادوەری دهێنە حجز کرن. کاک هێمن چەند کەس دەستگیر کراوە لەسەر ئەم بابەتە لە نێو هەڵمەتەکەی ئێوەیە؟ حتا نوکە دەهان کەس هاتنە دەستەسەرکردن جهین جدا جدا پارێزگەها دهۆکێ نزیکی 200 کەسا ئەگەر ئەف ساڵە خڕێ بیژن یعنی هاتینە دەستسەرکردن سەر تاوانە قومارێ ئەنی قومارە بچیک بیت یا مەزن بیتن هەر قومارە بەلێ یعنی زیدەتری 84 دۆزە سکاڵا هاتینە تۆمارکردن سەر توانا قومارێ ڤان سکاڵایە هەر سکاڵایەک یعنی دو کەس سێ کەس چوار کەس هاتینە دەستەسەرکردن و ئیجراتن یاساییت گەل هاتینە وەرگرتن بەلێ پا ئەو ئامیرên meş nav verîn yên heftiya borî yên چوار tometbara bûyne yanî چوار tometbar ser van amîran hatine destserkirin ku ew amîrên diyar bo ragihandinê hemî hatine diyarkirin û bo welatiyan. باشە بە شێوەی باند کاریان کردووە یا هەر یەکێکیان بە سەربەخۆ کاری یاخود ئەم ئەم قومارخانانەی کردوێتەوە خەڵکی ڕاکێشاوە بۆ ناوی؟ بەێ جار زانیدین یعنی هەندێک جارە بە شێوەیە باند قمار تێتەکرد هەندێک جارە ژی شێوەیە تاک تاک یعنی کەت کەتە یعنی تاوان تێتە ئەنجامدان الڤێرێ ئەم ڕادگەهینین ئەب هەر شێوەیەکی قمار بهێتە ئەنجامدان ب شێوەی کۆم بیتن ب شێوەی باند بیتن ب شێوەی سیستەم بیتن ب هەر شێوەیەکی بیتن پۆلیس پێ بزانن ئێکسەر دێ قەستە وی جهی کەن و ئەو جهێ دێتە دەسە سەر کرن. باش کاک هێمن ئیسە پرسیارێکی زۆر کە ئێستا بۆتە پرسیار لای خەڵکی دهۆک و بە من گەشتۆتەوە ئەویش ئەوەیە کە دەنگۆیەک هەیە یاری دەمبەڵەش کە یەکێکە لەو یاریە باوانەی کە کەم تا زۆرێک خەڵک هەر بیستوێتی ناوەکە گەر نیشزانێ جۆری یاریەکە چییە دەڵێن ئەم جۆرە یاریەش لەمە دوا ڕێگە پێ نادرێ لە نێو دهۆکدا یعنی ڕاستی و دروستی ئەم بابەتە با لە زاری جەنابتەوە خەڵک وەری بگرێتەوە. بەلێ. Belê her demê ku yanî hindek cihên dumvala yanî destîrdayîne ji layê îdara parêzgeha Duhokê û hemî îdarên parêzgehên dî yariyên dumbalê. Lê demê ku ev dumbala dîte qumar, demê ku xwedanên van cihan Îstîxlal dikin, van cihên dombalê îstîxlal dikin û yanî ji yariyê derkevît û bîte qumar, êkser ev cihe jî tête girtin. Wek ku diyar yanî gelek ji wan cihên ji layê rêveberiya polîsan ve hatine girtin, binyat de, di esil de cihên dombalê bûyne, belê pa xwedanên wan ev cihe bo dombalê bi tenê bi kar neyîne, qumar jî lê hatiye encamdan. Ji ber vê çendê yanî ew cihe jî hatine girtin û li vêrê em radigihînîn her kesekê Xwedanê her kafiyekê yan xwedanê her dombalekê, xwedanê her gazînoyekê yanî cihê xwe îstîxlal biketin, qumar lê bihête kirin, bi her rêkeke hebîtin polîs dê qesta wî cihî ken û ev cihe dihête girtin û dê îcraat digel xwedanî hêne wergirtin. Baş e, ber lewî ke bême ser pirsyarekan li ser pirsî çekê bêmolet, پرسیارێکی دیکەش لە نێو پرسی قومارە بە بابەتێکی دیکەش وابەستەی پێوە دەکرێتەوە، ئەمەوێت ئەمەیش وەڵامەکەی وەربگرمەوە، لەو قومارخانانەی کە داتان خستووە تەنها کاری قومارکردنی تێدا ئەنجام دراوە یان کاری دیکەیش هەبووە کە بەپێی زانیارییەکانی ئێوە لەو قومارخانانەدا ئەنجام درابێت؟ بەلێ ئەو جهێن هاتینە دەست گرتن پراستی یعنی تنێ جهێن قومارێ بووینە یعنی بەلێ ئەو کەسێ قومارێ بکەتن ئەم پشتڕاستین دەمێ خسارەت بیتن ئەو دێ پەنای بەتە بەر تاوانێ دژی یعنی ئەوێ قومارێ بکەتن دێ دزیێ ژی کەتن دێ کوشتنێ ژی کەتن دێ شەڕێ ژی کەتن یعنی هەر تاوانێک لدیف قومارێ تێتن ji ber vê çendê yani yani egerê serekî yê vê hewê yê vê helmetê ew e ku qumarçî bihêne dest ser kirin û rêk pê nehête dan ku tawana qumarê ya berdewam bîtin li sinorê parêzgeha Duhokê. Baş. Tême ser babete گرنگەکەی دیکە کە ئەمیش هەر بە هەمان شێوە گرنگێکی هەیە لە لای هاوڵاتیان طبعا لە ناو پارێزگا جیاوازەکان هەرێمی کوردستانە ئێستا ئەم هەڵمەتە زۆر بەدی دەکرێت و لە پارێزگای دهۆکیش دوایین حاڵەت و پرۆسێس بوو پرۆسە بوو کە ئەنجام دراویش دەست بەسەرداگرتنی چەکی بێمۆڵەتە ڕێکارەکان بۆ ئەمە پرۆسەکانی دەست بەسەرداگرتن بۆ ئەمە لەلایەن پۆلیسی دهۆکەوە چۆنە و تا ئێستا چەند چەکی بێمۆڵەت دەستی بەسەردا گیراوە؟ بەلێ الدیف یاسایا نوی یا چەکی یاسا ژمارە دوو کو ئەف یاسایە دەستێ me da یاسا ژمارە دوو یا ساڵa 2022 یعنی یاسایەکە gelek baş e ku یاسا ژمارە 16 یا ساڵa 1993 یاسایەکە kevin bû kemûkorî tê dabûn lê xoşhalî ve ku Parlemanê Kurdistanê ev yasaya derkiriye û yasayeke ji 25 birga 25 madda pêk têtin. Piştî vê yasayê rênmayên jimare 5 û jimare 6 jî derketîne. Yanî bo rêkxistina helgirtina çekê bêmolet li Herêma Kurdistanê wekû diyar nûke beralayiyek heye helgirtina çekê ve. Yanî her kesek çekê helgirîtin bêyî molet, bêyî destîrî yan dibîjîtin hizbekê moletê daye min. Li vêrê em radigehînîn wekû Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê. Hîç hizbekî, hîç layenekî, hîç rêkxiraweka siyasî maf nîne moleta çekî bidete hîç hawlatiyekî eger yanî her mercek jî tê de berceste bîtin. Tenê Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê Zaîden cenabên parêzgaran, parêzgarên Hewlêr û Duhok û Silêmaniyê û Helebce digel serperiştên îdarên serbixwe tenê van mafeye moletên helgirtin û destdarî ya çekî bidin. Li vêrê yanî li dî firênmayên jimare 5 û 6 Wezareta Navxwe ragihandîne divêtin welatî çekên xwe tomar bikin. Ew kesê weke welatiyek babê min bît, babê te bîtin yan mamê min bît, mamê te bîtin, her kesek bîtin. Çek hebîtin, demance bît, kilaşinkov bîtin, her çekekê sivik bîtin, çekê agirî. Pêtiviyê ser wî seredana êk ji bingehên tomarkirinê biketin, çekê xwe tomar biketin. Li hemî parêzgehan û li hemî îdarên serbixwe bingehên tomarkirina Bizabit yanî hewlatiyê medenî divêtin çekê xwe tomar biketin. Yanî wekî min amaje pê kirî nûke li sinorê parêzgeha Duhokê 11 bingeh hene bo tomarkirina çekî. Yanî senterê bajarê Duhokê bingehê serhildan, bilgehê Maltayê, bingehê xebat, bingehê Nizarkê, bingehê Newroz ev hemî bingehe hatine vekirin, bingehê Dasinî ev hemî bingehe hatine vekirin da ku welatî çekê xwe tomar bikin. Her wisa li hemî qezayan jî bingeh hatine vekirin. Li qeza Sêmêlê bingehê polîsên Sêmêl, bingehê polîsên Birayetî li Domîz, li Amêdiyê bingehê polîsên Amêdiyê û bingehê polîsên Şêladzê, li Berdereş bingehê polîsên Berdereş û bingehê polîsên Roviyê, li yanî li Şêxan bingehê polîsên Şêxan û bingehê polîsên Kelekçî. Ev hemî bingehe hatine vekirin da ku hawlatî seredana van bingeha biketin, çekê xwe tomar biketin. Ji ber ku molet kêm maye, molet kêmtirî heyvekê maye. Ew kesê heta 21 heft yê ev sala yanî piştî kêmtirî heyvekê, kêmtirî mangekê maye. Eger çekê xwe tomar neketin, çekê wî dê bi çekekê neyasayî û qeçax hête li qelemdan û belê li dîf vê yasayê dihête sizadan bi salekê heta sê sala zîndankirine bo wî kesê çekê bê molet helgirîtin û her wisa xerame jî ji du sala heta pênc sala xerame ye. Xoşhalî ve jimareka zor a welatiyan çekê xwe tomar kirine berê kerem ke bêje. چەنێک ژمارەی چەنێک دیارە پرسیارەکەی منیش هەر لەو چوارچێوەیە بوو کاک هێمن تا ئیستا چەنێک لە هاوڵاتیان هاتوون چەکە بێمۆڵەتەکانیان تۆمار بکەن لە بنکە جیاوازەکانی پۆلیس کە خۆت باست لێوە کرد. بەڵێ. لە سنووری پارێزگاهی دهۆک ژمارەکە زۆر یا وڵاتیان چەکێت خۆ تۆمار کرینە چەکێت کلاشنکۆف و دەمانجە یعنی ئەv ڕۆژیک یعنی خۆشحاڵی و دەستپێکردنا دەوامێک و هژمارەکە زۆرە وڵاتیان قەستا بنگەهێن تۆمارکردنێ کریە و چەکێت خۆ تۆمار دکەن لێ ئەڤەل دیف طموحا مەنینە ئەم حەزکەین هێشتا پتر خەلک تۆمار بکەتن هەرچەندە یعنی ئامارا دە یعنی پارێزگەها دهۆکێ بەرزترین ڕێژە تۆمارکردنا چەکی هەبوویە ku welatê qesta bingehên tomarkirinê dikin lê em dixwazîn hêşta welatî yani pitir qest dikenê û wekû diyar zorbeya welatiyan nûke çek heye çekên wan jî bêmoletin. لە سەروبەندی ئەم هەڵمەتەی ئێوەیە کاک هێمن ئەگەر لە ئەنجامی پشکنین و گەڕانەکانی ئێوە کەسێک لەم کاتەیە دەست بەسەر چەکەکەیدا بگیرێت لێپێچینەوەی لەگەڵدا دەکرێت ڕوبەڕووی یاسا دەکرێتەوە یان ڕاستەخۆ دەینێرن بۆی چەکەکەی تۆمار بکە؟ هەتا کو ئەبخۆ نوکە ژی یعنی ئیجرائات هەنە یعنی نابیتن کەس چەکێ بێ مۆلەت هەلگریتن لێ ئەم شین بیژن هاریکاری هەیە یعنی هەفکاری هەیە هەتا کو 21 هەفت پشتی 21 هەفت ئەو وڵاتیە ئەو هاوڵاتیە چەکێ خۆ تۆمار نەکەتن بەلێ یعنی ئەف نق ئەف خاڵە گەلەکە گرنگە ئەس حەزکەم بەحس بکەم یعنی هەتا 21 هەفت مۆڵەتی تۆمارکردنێ هەیە یعنی پشتی 21 هەفت ئەو کەسێ چەکێ خۆ تۆمار نەکەتن لە ئێکیش بنگەهێن تۆمارکردنێ چەکێ خۆ نەشێتن بفرۆشیت نەشێتن بدەتە کەسێکی نەشێتن هەلگری نەشێتن ئەت ماڵ دابیتن یعنی چەکێ وی دەبیتە چەکێکی قاچاخ ji ber vê çendê em dixwazîn hewlatiyên me yên hêja û xweştivî çekên xwe tomar bikin da ku sera çekên bê molet nehêne sizadan. باش کاکە من کەس دەستگیر کراوە تا ئێستا لەسەر ئەم بابەتە یعنی لەو ماوەی کە ڕاگەنراوە بۆ تۆمارکردنی چەکی بێمۆڵەت تاکو ئێستا کەس دەستگیر کراوە لەسەر هەڵگرتنی چەکی بێمۆڵەت یا بەکارهێنانی بە شێوەیەکی نایاسایی وەکو دوا پرسیار. بەلێ بەلێ چ پێ نەبێتن یعنی هەر کەسێکی چەکێ بێ مۆلەت هەلگریتن یان کار بینیتن یان تەقەی خوش تەقە خۆشیە بکەتن ئیجرائات گەل هێنە وەرگتن بەلێ ال هەر هەر کەفتەک و هەر بیرەوەریەکی دەمێ وڵاتی تەقێت کەن تەقە خۆشیت کەن هژمارەکە وڵاتیان تێدە دەست کردن بۆ نمونە یعنی النەوروزە ئەف ساڵە ساڵە بۆری هژمارەکە وڵاتیان الشەڤا نەوروزێ تەقە کرد بوو تەقە خۆشیە کرد بوو ئێکسەر ژ لای پۆلیسên Duhokê ve hatine destserkirin û ji Newroz û bihar û seyrana bêbeş bûn û Newroz nekir ji ber ku hatine girtin ji ber û nokê jî yanî her kesekê çekê bê molet helgirîtin yan mamale pê biketin êkser dê biryara berza diwerê vekolînê îcraat gel hêne wergirtin lê em heskên yanî welatî çekê xwe tomar bikin çekê wan bibine çekên yasayî û Me nevêtin em welatê xwe yanî siza bidin. Welatiyên me, ezîzên me ne, xweştiviyên me ne lê eger kesek me neçar biketin, kareke neyasayî biketin, bo nimûne yanî çekê bê molet helgirîtin. Li vêrê yanî em neçar dibîn ewî siza bideyn ji ber ku rojane em ê dibînîn yanî ev tawanê kuştin û xwekuştin û tawanê şerî ji egerê van çekên bêmolet têne encamdan. کاک هێمن زۆر سوپاست دەکەین کە لە کوردسات نیوز و بەرنامەی تایەک ئامادەیت هەبوو. سپاس دووبارە بۆ بەڕێز هێمن سلێمان وتەبێژی بەڕێوەبەرایەتی پۆلیسی دهۆک.